Elî Temo çalakvan ji Kobanê li ser sînor li gel min e. Kak Elî dem baş. Dema we baş be. Belê Kak Elî dawîtirîn zanyarî li ser rewşa Kobanê çi li gel te heye? Destpêkê ez spas dikim her kesê ku Kanala Zagrosa kar dikin û her kesê endamê di wê re cihê xwe dibînin. Ez dixwazim bêjim ji vê sibê re gelekî şer li aliyê rojhilatê Kobanê hebû wekî em nav dikin Heyê Sînaa hebû û li Mektekê hebû lê ji li wê rêxistina DAIŞ bombê xwe davîtin rojavayê Kobanê em nav lê dikin Heyê me û Kaniya Mirşidê li wê hêlê diketin, hêzên pêşmerge li wê derê hene û gelekî li wan dikirin û taybet şolê derdora saetekê berê gihîşte min, 18 kes ji rêxistina DAIŞ'ê li hêla Rojavayê Kobanê hatin kuştin îro û em karin bêjin başûrê Kobanê rêxistina DAIŞ derkete dervayê Kobanê ewana li li gundê Têrmik dervê li başûrê gundê Têrmik in dûrî Kobanê Başûr du kîlometran rojava hîro tiştek tune bû û firokê tehalifê jî hîro tiştek hebû, firok hebûn bes lê ti cî bombeyê xwe nebarandin. Kak Elî, çekdarên DAIŞ'ê êrîş kirine li ser xelkên li ser sînorê Tirkiye û Kobanê de. Çi zanyarî li gel te hene? Zînayê cemeheyî ev ji berê de tê naskirin ji wê rê re rêxistina DAIŞ bombeyê xwe davêje hinek dikevin li nav kesê em nav lê dikin kesê Eroq li wê hêlê ê nuqta Tirkşehirê û ê dinê jî ê Mersinê lê gelek li wir dikevin lê îro birîndar tune bûn ji wana û tiştê din dixwest di vê kenala Zagros re ez bêjim evana gelekî li wê derê ji Encûmana Niştimanê Ê kurdî gelek îro musaedet belav kirin li Sûriyê lê ez karim bêjim diriya kenala we re dibê ewana ji bîr nerin rewşa wan rewşa bi teybet rewşeke teybet e û divê em li wan binêrin. Belê. Zanyarî li ser van alîkariyan li cem te hene ji çi pêk hatibûn yanî çiqas alîkarî bûn? Alîkarî gelek hebûn. Alîkarî tu zanî ez pirsê de giştî navîsim hinek dibîstim alîkarî gelek çêbûn û gelek ev tiştê anî li Qamişlo çêbûyî bibûrîn ez vê nuqteyê dixwazim bêjim tiştê li wekî nav li xwe kirin mercî tiştek çêbûyî û Kobanê û Efrînê dûrî wê mercîyê ketin tiştê wî tiştî tesîr li nefsîya vî miletî kir û ev miletê anî ku ku zêdetirî 5000 derketî Tirkî û li gundan û daran bela bûye. Li Kobanê va me va tişta ser de hatiye û hîn hîn hat îstîbadkirin ji tiştê siyasî. Fe gelek gelek musaedet hene û gelek jî tên û Encûmena Niştimanî Dûnî bela dikir û ê me jî me gelek cil bela kirin û hîn hinek li cem me hene ku kes jê dixwaze kanê min re têlefon kir em ê alîkarî wan bikin. Belê. Gelo balafir îro ti û êrîş encam dane li Kobanê Kak Elî? Bigorîne tişkî berê min dinêrî li Kanala Orient balê me Welat Bekir digot sê caran hatî qezifkirin. Nizanim yanî çawa ev melûma ji ku re hatiye. Ê me îro balafirê tehalifê gelek hebin bes ti cî nehatine qezifkirin û tiştê melûmatê ji wê re dibêjin deqîq in û em li wê derê ne û ez der ti nehatine qezkirin. Qezifkirin heya vê deqeyê ji we deng dikim. Belê Elî Temo çalakvan ji Kobanê tu li gel me bûyî gelek spas bo zanyariyên te.